Belê temaşana bînerên me Peymangeha Bilind a Hunerê Rojavayê Kurdistanê sala xwe xwendinê ya duwemîn bi şahiyekî pîroz dike. Îsal şahiya derçûnê Peymangeha Bilind a Hunerê bi rihê şoreşa 19 Tîrmehê û di bin dirûşmeya Wê ev sal bibe sala azadiyê û sala misogerkirina mafê gelê Kurdan di sûrekî demokratîk de. Em ne tenê saleke xwendinê em pîroz dikin lê rêwîtiya kar û xebat, ked û xebata ku du sal e dihat diyarkirin îro em gelê xwe re parve dikin. Em îro dibêjin em ê çanda me ya kurdî ne tenê wê devokî bimînê. Em ê di vê peymangehê de em ê wê çanda me ya devokî, ew kevneşopiya me em ê bikin nivîskî, em ê bi rengekî akademîk û sîstematîk bidin nivîsandin û em ê bi gelê xwe re vê sozê jî bidin ku îda çanda me ya kurdî wê ne wê tune kirin, em hunermendên pêşerojê parazvanê çanda kurdî ava dikin. Îro em hatin Peymangeha Bilind a Rojavayê Kurdistanê û tevlî şahiya wan bûn. Bi rastî jî bernameyekî gelekî tijî, gelekî xweş, gelekî hunerî bû. Mirov dibîne ki Derdora me de netew dewletan zimanê kurdî qedexe kirin. Li vir di nav şerê de mirov dibîne ciwanên me, xwendewanên me di vê şerê de bi zimanê kurdî xwe perwerde kirin, bi zimanê kurdî xwe çandê xwe bilind kirin. Serbilindiyekî gelekî mezin e ji bo min û ez pîroz dikim.